Silav temaşevanên hêja, ez Kayser Stiyago li gel rêz bernamenê din derbarê çend û dîroka siyasiya medya bi we re bim. Qanûna Firata Duyemîn, pêva Firat bi xwe tê wateyê fer yanî şans hat da zû were an jî xuya bike. Ji bo rûmeta vî qanûna nava çema Firat û navê yek ji padişahê medya Fraorto hatiye hilbijartin û kurtenivîsa vî nava Fraorto ji bo rêzgirtina padişahê din ê Mêdyen di dema pêş de wekû Nûrjînrewan ya Enûşîrewan tê hilbijartin. Firat rêberiyê mirov dike ta ku ew tiştêkê hene nas bike û hîs bike. Ew şînaya têgihîştina prensîpê madeyê dide, direktê dide gel çend û neteweyî heyî, jiyanek cihêreng. Hûn dikarin bibînin û bibin beşek ji wan û her wiha bandorê li tiştêkê diqewimî jî bikin. Bi sayeyê vî çerxa mirov dikare awayê tiştê ke heye û wateyê cihên madde û çawa madde dikare were famkirin ji hêla derûnî, jiyanî an bi rengek din ve tê famkirin. Madde xwedî awayî û wateyê ke her tişt xwe wekû mirov hest dike. Madde ji me dibin, gazî hev dikin û bê wan em ê nikarin hebin. Bi qanûna Firat mirov dikare bi her maddeyekî cîhanê re têkiliyê dayînin. Bi têkiştina dem re wekû qanûnê pêşiyê em dikarin vî awayî fam bikin. Her tiştî ku di gerdûnê de diqewime hem li mikrokosmos û hem jî li gerdûna mêge cîhan de dikare wekû pêvajoyekî hêlandinî were binavkirin. Zêvirandina elektron di Gereyanên li dora navika atom de, gerandina hîv li dora erd, zivirandina erd û gerestêrk li dora rojê, gerandina galaksiyan ev fonksiyonê heyî rîtm in. Her wiha jiyana mirov de her tişt li gorê hin rîtm in û wekû pêvajoyekê hêlandinî tê binavkirin. Li gorê wî yekê dem peywendiyeke frekansê pêvajoyên hêlandinî ye. Ku yek ji wan wekû standart tê hesibandin. Di dema lidayîkbûyîn de organên mirov hene ku bi dem re mezin dibin û organên mirov bi hev re girêdayî ne. Kom hatiye afirîndin, xwediyê avayiyekê hindiktir e, xalê hevpar, rol û berpirsiyariyê. Her hemanek kom bi hemanek din ve girêdayî ne. Ji ber wî yekê qanûna Firat û têgihîştina wan bi dem re qabiliyetê ku em li diqewime bipijirin û bişopînin çavkaniyê eqlî û aferîneriyê.